Radyoya BBC ya Brîtanî hûrguliyên rêkeftina nehênî ya rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê û Hêzên Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve li Reqqayê eşkere kir. Li gorî wê raportê Sûriyeya Demokratîk rê daye sedan terorîstên DAIŞ'ê ku ji bajarê Reqqayê li gel malbatên xwe derkevin da ku ew jî kontrola xwe li ser Reqqayê rabigihîne. BBC ew rêkeftin bi nehîniya Reqqaya qirêj bi nav kir û ameje kir ku Hevpeymaniya Navdewletî û Hêzên Sûriyeya Demokratîk naxwazin danpêdanê bi wê rêkeftinê bikin. Radyoya BBC di wê raporta xwe de li ser zarê ajokarên pasên veguhestina DAIŞ'iyan di wê karwana 12 Cotmeha borî de ku dest pê kir û sê rojan berdewam kir belav kiriye. Hêzên Sûriyeya Demokratîk soz daye ajokaran bi hezarên dolaran ji bo ku wî erkî ra bin, lê bi mercê ku parastina nehîniya wê proseyê bikin, lê ta niha wan tu pere wernegirtine. Hin ajokar ji BBC re ragihandin ku wan derdora 4000 DAIŞ û malbatên wan ku jin û zarok jî di nava wan de bû veguhestin, di demê ku Qesedê ragihandibû ku tenê 200 DAIŞ hatine veguhestin. Di dawiya salên 2016 de Hêzên Sûriyeya Demokratîk helmetek di bin navê Xezeba Feratê ragihand, ew jî ji bo derxistina DAIŞ'ê ji Reqqayê ku ew operasyon ser pênc qonaxan bû, lê di dawî de DAIŞ û Qesedê rêkeftin û bi rêkeftin û bê şer bajar hate radestkirin ji bo Qesedê.